ڕێخستنە قەتەریا خێرخوازی هەلمەتەکە ئەلیکاریەش بۆ 15,000 سڤیلێ لە غوتە ڕۆژهەڵاتە شامە پایتەختە سووریە ڕاگەهاند. فێسەل ئەلفێدا ڕێڤەبەرێ جێبجێکاریە پرۆسیان لە قەتەر گوت و مەبەست ژەvê هەلمەتێ بە هاوارچوونە هەزاران زارۆکە کوژە دەستێ برچیبوونێ دنالێنن. هەروەها فێسەل گۆتجیکۆ بە هاتنە وەرزێ زستانی ڕەوشە دۆرپێچکریان وێ گەلک ئالۆز و خراپ ببێ لەوما divê pêdivî û pêwîstiyên wan bêne dabînkirin dek û ji mirinê rizgar bibin. Li Goteya Rojhalata Şama paytexta Sûriyê nêzîkî 400,000 kesê sivîl ji aliyê rejêma Esed ve hatine dorpêçkirin û bi sedema dorpêçkirinê di rewşeke xirab de dijîn û metirsî heye ku karesateka mirovî durist bibe. Di dema ku hemû rêxistinên cîhanê hewla alîkariya xelkê Sûriyê didin, rêxistina koçberiyê ya navdewletî ku weke lêvegera sereke ji bo derbaskirina alîkariyan bo nava xaka Sûriyê tê naskirin, karê xwe li Sûriyê ragirt û alîkariyên mirovî ji bo sivîlên Sûriyê rawestandin. Ji derekî ji Elcezîre re daxuya kirin ku ew programa ji aliyê rêxistina koçberiyê ya navdewletî hatî rawestandin bê navê ANBM û karê wê mehane derkirina raportan bû li ser rewşa xelkê û tomarkirina pêdiviyan li 6024 cihên di nava axa Sûriyê de. Lê gorî ku wî jêderî eşkere kirî bê sedema fişara rejîma Esed li ser wê rêxistinê ku gevxwarin li rêxistinê xwaribûn bê girtina nivîzgehên wê li Şama paytext û herweha bê nedana vîza bê karmendên wê rêxistinê rêxistin neçarbû ku programa alîkariyê ji bo Sûriyê ragirê. Lê gorî zanyariyan bê rawestandina programa alîkariyê gelek welatên ku alîkarî pêşkêşî xelkê Sûriyê dikirin wê alîkariyê xwe rabigirin. Tê gotin ku mebesta rejêma Esed ji vê hengavê wendakirina rastiya jimareya penaber û koçberan e û herweha veşartina jimareya cihên wêrankirî bi sedema şer.